Bo yekem car û bi amadebûna Mesûd Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê 201 keçên Kurd li Akademiya Leşkeriya Zaxo di xoleka leşkerî de derçûn û pila efser bi dest xwe ve îna. Hejî gotinê ye ku demê ev kiçe hatîne wergirtin ji hemî pêkhatên Herêma Kurdistanê bûn. Bû maweyê salekê ku fêrî zanistê serbazî bi şêweyekê rast û dirist ku em fêrî zanistên serbazî dikirîn û her wesa ev xûle bi şêweyekê serkeftiyane derbas bû di maweyê vê salê de û her wesa hestekê gelekî xweş e em jî wekû kiça Kurd em digel me pila serbazî wergirt û em biçin di nav rêzên pêşmerga de û sîngê li pêşiya sengera li ber sîngê dijminî ku em ji berevaniyê ji axa xwe bikin hesekê gelekî xweş e. Ez wek xêzaneka şehîdekî serbilind ez xwe serbilind dibînim. Evro kel Akademiya Zaxo ya Leşkerî min kiçek we perwerde kirî bibit pêşmerge şîna bavê xwe bigirit xebatê bikit. Ez gele memnûna wan mamosta me yê te perwerde kirîn, ew fêhr kirîn vê zanînê û gelek memnûn. Mesûd Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê tekez kir ku dê rolê efsera kiç yê berçav bîtin di berokên şerî de. Wextê welatê me kevîte ber metirsiyê û êrişa dijmin û terorîstan, Hingî kur û keç, pîr û ciwanê di Kurdistanê di amade ne giyanê xwe bibexşin û fîda bikin bo parastina kerameta miletê xwe. Û di vi şerê terorîstên DAIŞ de kur û keçên me pêşmergên qehreman îsbat kir ku hemû cîhanê belê ku di qehreman in û Kurdistan li hemû tiştekê dî qîmettir û şirîntir e û cihê serberziyeka mezinîş e bo me ku ev ro navê Pêşmergeyê yê bûye navekê pîroz li ser taserê cîhanê û bûye hîmayê berxwedanê û têkşikandina ustûra DAIŞ'a. Hejî gotinê ye ku ev kiçên derçûyîn û pila efser destxwe înay ku zêdetir ji salekê meşq û rahênanên leşkerî derbaskirî ne û dê li mîhwerên cuda cuda di navbera hêzên pêşmergey û çekdarên DAIŞ beşdariyê ken û mil bi milê pêşmergey da ku bo raya giştî diyar ken ku jina Kurd şiyanên berfireh hene. Kawa Omer Dengê Emrîka, Qeza Zaxo.